Piştî êrîşkirina çeteyên DAIŞ'ê li ser Herêma Kurdistanê, gelek ji gencên Rojavayê Kurdistanê tevlî refên pêşmergên qehreman bûn da berevaniyê bikin di ber xak û sînorê Kurdistanê de û karîbûn di gel pêşmergên Herêma Kurdistanê de gelek serkeftina bi dest xwe ve bênin û di gelek mihwerên şerî de. Em bên pêşmerge bi rastî vê du yanî şer ser me hate ferqkirin. Yanî xelkê me, miletê me Kurdistan rastî qeyranê mezin çêbû yanî. Yanî di vê dijminê hicom kir xelkê me, erdê me di welatê me de. Em mecbûr bûn em bidin ber me em xwe bidin ber mesuliyatê xwe li ber Kurdistanê bi rastî ji hemî roja îro Kurdistan xaka Kurdistanê bi titir mihtacê me em berevaniyê jê bikin bi rastî. Tevlî gelek ji van pêşmerge hevjînî kirine lê dema hat xwestin rahiştine çeka û dîfa di ber gelê xwe de kirin û li gor nerîna wan got dema dikevine şerî de zarokên wan tên ber çavê we û bêhtir berevaniyê dikin da ku zarokên wan bi aramî jiyana xwe derbas bikin. Ez îro weke bavê zarokan me, bavê çar zarokan me, ez şerî de me jî û her carek ez şerê xwe dikim, zarokên têne bîra min, ez bêhtir germtir dibim û kêfxweştir dibim bi şerê xwe û ez dixwazim her tim berevaniyê bikim ber vê xakê de bê, çi li vir bê, çi li Rojava bê, ez her parastina xwe dikim. Mebesta van qehremanan ku di nêzîk dem de derbasî Kurdistana Sûriyê bibin û berevaniyê di ber kes û karên xwe de bikin û deverên xwe biparêzin li Kurdistana Sûriyê. Xwedê pêşmerge ji me re wek xewnekê bû, me tu rojê bawer nedikir ino em vê rojê bibînin pêşmerge bin û cem cenabê Serok Barzanî û xwe canfîda kir ji bo erdê Kurdistanê û ev sê sal in ez dûrî ehlê xwe me û mehrûmê dîtinê wan im bes dîsa ez serbilind im û heger rojekê ez şehîd bikevim jî min nexem û ez hêvî ji ehlê xwe dikim wek zavakî rêkin ne wek şehîdekî jî bes û em her parçeyekî li erdê Kurdistanê em hazir in xwe bi xwe bi fîdayê miletî xwe kin û erdê Kurd û Kurdistanê kin û her bijî Kurd û her bijî Kurd û Kurdistan. Tevlî ku gelek caran çeteyên DAIŞ'ê xwestin êrîşê bikin li ser Rebî'ên Pêşmergê Rojavayê Kurdistanê lê di hemû caran de Çeteyên DAIŞ'ê hatine şikestin û pêşmerge bi ser ketine. Ji Mehwerê Keskê, Cemîl Osê, Ark.